Dil û ceger şikandî yek carî. Dîlber were tu çi kubarî. Memik ji sêvan û hinarî. Dîlber were tu çi kubarî. Memik ji sêvan û hinarî. Nêzî min be were bî diyarî. Tu weka birûsk û weka arî. Dengî gel, dengî her çar parçeyê Kurdistana. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarîn hêja îro 26 Hezîranê 2024 an roja çarşemê li Brukselê saet 15 li Amedê 16. Em ê nûçeyên dawiyê pêşkêş bikin, dem dema azadiya Rêber Apo ye. Belê şayandeya Însiyatîfa Sûrî ya ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan serdana Mitranê Dêra Cizîr û Firatê Mar Morîs Emsîh kir. Endamê însiyatîfê Ferzende Munzur, her wiha Nuha Omer û Fuad Cûlî jî ev şande ji wan pêk hat. Endamên şande behsa tecrîd û girîngiya azadiya Rêber Apo kirin. Mitranê Dêra Cizîr û Firatê Mar Morîs Emsîh, Rêber Abdullah Ocalan bi Nilson Mandelayê serdemê nîşan da û diyar kir ku ew kilîda çareseriya Rojhilata Navîn wesifand û wiha got, Rêber Abdullah Ocalan ji bo gelan û herêmê, hevgirtina gelan û azadiya wan her tiştî tehmûl kir. Wî hezkirin da her kesî. Ji bo her kesî pirên hezkirin û aştiyê ava kir. Em ji bo azadiya wî dua dikin. Em dua dikin û ev însiyatîf wê bibe însiyatîfeke navneteweyî û li ber dîra û li her dera cîhanê belav bibe. Ji ber Abdullah Ocalan dilê xwe ne tenê ji bo gelê Kurd lê belê ji bo hemû cîhan û gelan vekir. Em hêvî dikin ku azad bibe û ji bo ku ewlehî li herêma me serwer bibe em dua dikin. Em sîh da zanîn ku ew piştgiriya pêngava navneteweyî dikin, şande di serdanê de pirtûkên Rêber Apo jî diyarî Metranê Mar Morîs Emsîh jî kirin. Belê li Kenya û Îndînûzyayê rojên diyalogê bi Rêber Apo re pêk hatin. Di çerçeveya pêngava ji Rêber Apo re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareserî, ruhê rojên diyalogê bi Rêber Apo re pêk hatin. Berê niha van çalakiyan jî berdewam dikin. 22 Hezîranê li paytexta Endonezya Cakarta Çalakî pêk hat, dîmenên li ser jineolojiyê hatin nîşandan. Piştî nîşandana fîlm li ser azadiya jinê, rol û tekoşîna jinê ya li nava çanda Papûla li nava çanda Papûle nîqaş çêbûn. Yek ji çalageran da zanîn ku ramanên Rêber Apo li dijî dogmatbûyînê de ye, li ser her derê jî dikare pêk wê. Pêk were. Jineolojî ji femînîzma Rojava ya heta niha bêtir bingeheke şênber pêşkêş dike, ji ber ku statîk nîne. Di heman rojê de jî di heman rojê li Kenyayê jî Yekîtiya Sosyalîst rojên diyalogê bi Abdullah Ocalan re pêk anîn. Gelek ciwanên jin û mêr jî beşdarî vê çalakiyê bûn. Nîqaş bi giranî Li ser fikrên Abdullah Ocalan ya têkildarî azadiya jinê û jineolojiyê de pêk hatin. Belê li Çermogê ji ber trafoyê agir agir girt araziyê li gundê Deokê yê girêdayî navçeya Amed Çermogê li qada daristanê şewat derket xelkê Herêmê bi derfetên xwe hewl dan ku agir vemrînin. Lê ji ber ku ba gelek zêde ye agir belavî derdorê bûbû. Hate zanîn ku tîmên agirkujiyê yê şaredariya akp sewqî herêmê. Belê hate zanîn ku tîmên agirkujiyê yê şaredariya AKP'ê sewqî herêmê hate kirin. Çavkaniyên xwecihî gotin, şewat ji ber trafoya ku beriya sê çar salan hatibû çêkirin çêbûye. Şewat li herêmê dewam dike. Belê Zeyneb Kinacî ango Şehîd Zîlan li kantona Firatê û Helebê hate bibîranîn. Di ser çalakiya Zeyneb Kinacî ango Şehîd Zîlan re 28 sal derbas bûn. Zeyneb Kinacî di salvegera çalakiya fedayî de li kantona Firatê hate bibîranîn. Bîranîn ji aliyê Kongra Star ve pêk hat. Gelek kes amade bûn. Li ser navê Kongra Star Cihan Muhammed axivî û got, Şehîd Zîlan riya berxwedanê nîşanî me kir û têkoşiya. Em ê heta serkeftinê tekoşîna xwe mezin bikin, li pey doza Zîlan bin. Li taxa Şêx Mesûd a Helebê jî du çalakiyên bîranînê pêk hatin. Çalakiyeke li navenda Weqfa Jina Azad ya din jî li Holê civîn pêk hat. Gelek kes beşdarî çalakiyê bûn, li ber çalakiya Zîlan sînevîsyon jî hatin pêşandan. Behsa çalakiya Şehîd Sema û Zîlan hate kirin. Ev çar roj in jina ciwan a 15 salî winda ye. Fatma Nûr Avşîn 15 salî ye û li navçeya Wanê Artîmatanê yê 23 Hizîranê li navçeya Artîmatanê ya Wanê winda bûbû. Ji wê rojê ve tu agahî jê nîne. Hate zanîn ku Fatma Nûr saet di derdora pazdan birayê xwe dibi parkê û paşî datîne malê careke din ji malê derdikeve. Herî dawî bi jineke re tê dîtin, ji wê rojê ve ti agahî jê nîne. Li aliyekê din li Artîmatanê heman rojê Sevgî Turan ev saleke û nîv zewicî bû ji pencereya mala xwe ya qata sisiyan kete xwarê. Sevgî birîndar bû û wê rakirin nexweşxaneyê dermankirina wê dewam kir. Belê, zilamekî li Duhokê agir berda xwişka xwe û şewitand. Ev bûyera hovane li parêzgeha Duhokê duh êvarî li taxa Melîle pêk hat. Zilamekî ku navî wî nehat zanîn, pêşî îşkenceyekî giran li xwişka xwe kir, paşî jî agir berda wê û şewitand. Jina ku 80% yê laşê wê şewitî ye rakirin nexweşxaneyê. Zilamê ku îşkence li xwişka xwe jî kir, piştî çar saetan li navçeya Çemankê ya ser bi bajaroka Amîdiyê hate binçavkirin. Di derbarê bûyerê de lêpirsîn hate destpêkirin. Jina ku hate şewitandin dayika sê zarokan e û li nexweşxaneyê tê dermankirin. Belê. Rêxistina Navneteweyî ya Komîteya Parastina Rojnamevanan CPJ di derbarê edîtorê Rojnews Silêman Ehmed ê ku zêdeyî heşt mehan di destê PDK'ê de girtî ye li ser malpera xwe daxuyanî da. Di raporê de tê gotin, Li gorî agahiyên me girtine sîhê Hizîranê li Dadgeha Cezayê Giran a Duhokê rojnamevan Silêman Ehmed wê were darizandin. Ev jî di encama zext, hewldan û daxwaza ku Komîteya Parastina Rojnamevanan ya meha Nîsanê daxwazek ji Komîteya Windahiyan a bi zorê ya navneteweyî û Koma Mafê Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqya re şand pêk hat. Koordînatorê bernameya Bernameya CPJ ji New Yorkê Carlos Martînî Dulaserînî dibêje, Se berê sûdgirtina Silêman Ehmed, sûcdarkirina Silêman Ehmed bi sîxuriyê û girtina wî bi bi mehane bêyî ku parêzerên xwe bibîne têkçûneke din a azadiya rojnamevaniyê yê li Herêma Kurdistanê. Divê lê berpirsên Herêma Kurdistanê demil dest Silêman Ehmed. azad bikin û hemû tometên li ser wî rakin. Mamosteyê beşa ragihandinê ya Zanîngeha Silêmaniyê Çolî Es'ed da zanîn ku girtin û kuştin bersiv didin. Belê Es'ed Çolî Es'ed da zanîn ku bi girtin û kuştinê bersiv didin rojnamevanan. بەڵێ کاری ڕۆژنامەوانی و ئازادی ڕادەبڕین دوو ڕووی دراوێکن. یانی هیچیان بەبێ هیچیان نابێت، هیچیان بەبێ هیچیان سەرکەوتوو نابێت، هیچیان بەبێ هیچیان واتای نابێت بەڕاستی. ناتوانین باس لە ڕۆژنامەوانی بکەین بەبێ ئازادی ڕادەربڕین، ناتوانین باس لە ئازادی ڕادەربڕینیش بکەین بەبێ ڕۆژنامەوانیی ئازاد. بۆیە دوو ڕووی بەیەکەوە دراون. بەڵام ئەگەر ئەمە پەیوەست کەین بە هەرێمی کوردستانەوە، بێگومان لە مێژووی 30 ساڵی ڕابردووی دەسەڵاتداری هەرێمی کوردستاندا، حکوومەت و کابینە یەک لە دوای یەکەکانی هەرێمی کوردستان تا ئێستا ئەوەی ئێمەی ڕۆژنامەوانان و ڕۆژنامەنووسان خوازیار بووین کە ئازادی ڕادەربڕین و ڕۆژنامەوانی ئازاد وەک ئەوەی پێویستە، وەکو ئەوەی کۆمەڵگا پێویستیەتی، وەکو ئەوەی مێژووی ئێمە پێویستیەتی کە خەباتی درێژخایەنی سیاسی و چەکداریشی بۆ کراوە، تا ئێستا ئەوە بەدی نەهاتووە بەداخەوە. بەداخەوە کە تا ئێستا دەسەڵاتدارانی ئێمە لە هەرێمی کوردستان لە ئازادی ڕاگەیاندن، لە ئازادی ڕۆژنامەوانی، لە ئازادی ڕادەربڕین ئەترسن و سڵەکەنەوە، بە مەترسی ئەزانن لەسەر ژیانی سیاسی خۆیان. بەداخەوە کە ئەمە لە قازانجی کۆمەڵگای ئێمەدا نییە، لە قازانجی داهاتووی ئێمەدا نییە، لە قازانجی مێژووی ئێمەدا نییە. لە ئازادی ڕادەربڕین، ڕێگری لە ئازادی ڕۆژنامەوانی، ڕێگری لە جێبەجێکردنی یاساکانی تایبەت بە ئازادی ڕادەربڕین و کاری ڕۆژنامەوانی. ئەو دۆخە سیاسی و ئابووری و کۆمەڵایەتیەی کە هەرێمی کوردستان تێیدا دەژی، کە خەڵک لێی ناڕازییە، کە کۆمەڵێک کێشەی کێشەی سیاسی و کۆمەڵایەتی و دارایی و ئابووری یەخەی خەڵکی هەرێمی کوردستانیان گرتووە، دەرەنجامی ئەو ڕێگریانەن کە لە. Belê, li Efrînê şeş kes hatin revandin. Rêxistina Mafê Mirovan a Efrîn Sûriye ragihand ku dewleta Tirk li gundê Dêwa Jorîn a Cindrêsê bi ser malan de girtin, tevî muxtarê gund sê kes revandin. Dewletê Elî Hesen ê 40 salî ku muxtarê gund e piştî malbata wî fidya wî da serbest berdan. Hisên Hesen Hemûd ê 35 salî, Mihemed Hesen Hemûd ê 38 salî û Mihemed Cuma Soro yê 40 salî hê di destê dewletê de ne. Rêxistinê eşkere kir ku şêniyên gund ji dewletê xwestin li Cindrêsê kesên ku malên wan sala 2018 desteser kirine ji gund derxin. Lê ji şûna ku berpirs bidin daxwazên berê guh bidin daxwazên şêniyên herêmê îstixbaratê her çar şênî jî revandin. Hate zanîn ku li Cindrêsê Yehya Taha Berekat ê 37 salî û Edhem Derwîş Elûş ê 15 salî hatine revandin. Îstixbarata dewleta Tirk a dagirker 22 Hezîranê Nîçîrvan Mistefa Elî yê 37 salî ê li Mabatayê ye û 13 Hezîranê şênî yê bi navê Ednan Namî yê 26 salî yê ji gundê Eyn Hecerê a Mezin revandine. Belê di doza komkuja gara Enqereyê de ku ku hate kirin di derbarê komkuja dehê cotmehê ya 2015 de ya gara Enqereyê de li Dadgeha Cezayê Giran a Enqerê rûniştina biryarê pêk tê. Malbatên malbatan beriya daneşînê bi piştgiriya nûnerên rêxistinên civakî, siyasetmedar û welatiyan daxuyaniyeke da û daxwazên edaletê kirin. Di rûniştinê de 16 çeteyên DAIŞ'ê têne darizandin. Serokê Yekîtiya Baroyayê Tirkiye, TBB, Er Erdinç Sagkan got ku komkujiya li gara Enqereyê mezintirîn komkujiyên li Tirkiyeyê ye, em dixwazin baroya me tevlî dozê bibe. Dadgehê ev daxwazê red kir. Parêzer Îlke Işık jî got, Hûn hûn şandeya siyemînê ya vê dozê vê dosyayê ne. Şandeya we weke şandeya şandeyê. Belê şandeya we weke şandeya redkirinê daxwazên daxwazan redkirina daxwazan kar dike. Me di serdemê wê wê de jî 35 daxwaz kirin. Şandeya we tenê şeş daxwazên me qebûl kirin. Gelo gotina sûcê li dijî mirovatiyê çima ewqasî li zora şandeya we diçe? DAIŞ'ê tenê li Tirkiye komkujî nekirine, li dijî Êzîdiyan, Kurdan komkujî kirine. Hûn çawa çima van rastiyan nabînin? Parêzer piştî vê vê cubeyên xwe jê kirin û çûne çûn cem malbatan. Li eywana danişînê dirûşmeya Em edaletê dixwazin hate berzkirin. Malbatan jî gotin, Em edaletê dixwazin, em dixwazin hûn rêz ji bo vê nivîsê bigirin ku li pişt we hatiye nivîsandin. Serokê dadgehê got, Hoporlor nîne, yanî ango hoporlo nîne, mîkrofon jî nîne. Parêzer Mehtab Coşkun û parêzer Murad Yilmaz jî bertek nîşanî nêzîkatiyên dadgehê dan û gotin, Eger wiha bibe em ê cubeyên xwe ji xwe bikin û ji salonê derkevin. Li Wanê hejmara kesên tiryakê bi kar tînin nayê zanîn. Serokê Komeleya Bila Rengên Jiyanê Neçelmisin Osman Torgut diyar kir ku di warê tekoşîna li dijî tiryakê de peywireke mezin dikeve ser milê rêveberiyên herêmî û got, Di ber destê me de tu dane tune ne ku li Wanê çend kes têne dermankirin. Midûriyeta Polîsan û Wezareta Tenduristiyê jî daneyên parve nakin, daneyên derbarê vê mijarê de parve nakin. Osman Turgut got, Bi salan e em li dijî tiryakê têdikoşin. Ji bo vê jî pêwîstiya me bi dibîstan, mizgeft, şaredarî û rêxistinên civakê re heye. Armanca me tunekirina bikaranîna amûrên tiryakiyê ye. Lê xebatên heyî têrê nakin. Her diçe tiryak zêdetir dibe. 65% girtiyên li girtîgeha Wanê tîpe M û tîpe T'yê kesên tiryakê bi kar anîne. Turgut herî dawî got, Divê dînamîkên xwecihî bikevin hewldanan. Tekoşîna li dijî tiryakê cara yekemîn li Wanê du dema hevşaredarê berê Bekir Kaya de dest pê kir. Kampanya Em ne şêniyên kuçeya ne, em xwediyê kuçeya ne dabû destpêkirin. Kampanya serkeftin bi dest xist. Lê divê hevşaredarên nû jî ji vê kampanyayê jî bikin rojeva xwe. Em li bendê ne ku rêveberiyên xwecihî projeyên xwe yên di vî warî de pêk bînin. Belê, ev demeke bû ku hilbijartinên Parlemana Başûrê Kurdistanê bi pirsgirêk bû. Demeke dirêj PDK li hemberî sekinî û xwest hilbijartin a parlemanê paşve bixe. Herî dawî dema hilbijartinê diyar bû di derbarê wê de berdevkê Serokê Demborî yê Herêma Kurdistanê Dilşad Şihab agahî da. Li gorî agahiyên Serokê Herêma Kurdistanê ya Demborî Nîçîrvar Barzanî biryar daye hilbijartin a Parlemana Başûrê Kurdistanê dê di 20 Cotmeha 2024 an de pêk were. Dilşad Şehab got, Nikarim bibêjin hemû aliyên siyasî di derbarê diyarkirina rojê de hemfikir in. Ji bo vê jî gotûbêjeke di aliyê siyasî re nehatiye kirin. Hêjayî gotinê ye ku di nava du salan de çar caran dema hilbijartina parlamentoyê hatiye paşvexistin. Parlaman niha a ji demborî ye û ne destûrî ye. Dadgeha Dewleta Îranê ya Bokanê 31 meh cezayê girtîgehê da xwepêşandar Metîn Hesen. Metîn Hesen di sala 2019 de bi xwepêşandaran li dijî bilindkirina bihayê sotemeniyê de hate girtin. Dewletê 31 meh cezayê girtîgehê lê birî. Ciwanê Kurd Metîn li bajarê Bukan ê Rojhilatê Kurdistanê di encama gulebarana hêzên Îranê de çavek wî winda bû. Hêjayê gotinê ku payîza 2019 de ji ber dewleta Îranê bihayê sotemeniyê 200% biha kir, li gelek parêzgehên Îranê xwepêşandan pêk hatin. Di xwepêşandanan de gelek kes hatibûn kuştin û birîdankirin. Belê guhdarê ji em hatin dawiya bultena xwe heta bultenekî din bimînê di xêr û xweşiyê de dem baş. Kurdistan dengê dilniyayî, dengê serbestî.